Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Gelê xişk û birayê bisilman esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu pê xweşhalîn vê carê jî em behsê du sinetê dî bikeyin ji wan sinetê ku hatîne jibîrkirin nav xelkekî de û xelkek kêm emelî pê diket û kêm karî pê diketin. Yek ji wan suneta ev ye berî tu biçiye ser cihê xwe nivistinê Sunnet e tu destnivêjê bişûyî. Pêxemberê Xwedê eleyhî selat we selam dibêjtin, Îza eteyte îla fîraşîke fetewadda wudûeke lîssalah. Eger hat û tu hatiye ser cihê xwe nivistinê da ku binvî tu destnivêja xwe bişû ka çawa tu destnivêjê şûyî bo nivêjê. Îmamê Newewî Xwedê Teala jê razî bi şerha vê hedîsê de dibêjtin, ev hedîse delîl e ku ew kesê ku dê nivîtin sunnet e bo wî kesî. Eger yê bê destnivêj bîtin, destnivêja xwe bişûtin. Ji ber ku ev destnivêja hedê bîte egerek ku ev mirovê henê xewna wî pitir ya salîhe bît, pitir ya baş bît. Her wesa dê bîte egerek eger ev mirove di vê şeva he de mir bi îznîllah ser teharetê dê mirîtin. Her wesa dê bîte egerek ku li ser teharetê nivistî zîtir rabîte ve bo nivêja spêdê û bo şevnivêja. Her wesa ev destnivêja he dê bîte egerek wextê tu diçiye ser cihê xwe tu ê bi sîlehî çunkî destnivêj sîlehê mirovê îmandar e. Pitir dê dîr bîş hizra evan dalxê tenê van xeyalê tenê berî nivistinê gelekî tê xewa wana nayêtin. Ev jî yekî ji wan rêka ku însan bişêtin nivisineka rehettir biketin dîr ji van hizr û xeyalê ku têne ser hizra mirovî berî nivisinê. Eger tu sunetê pêxemberî eleyhî selat û selam jiyana xwe de tetbîq bikey, jiyana te, nivistina te hemî şolê te dê bi ser û ber û rêk û pêk bin biîznîllah. Welhamdulillahî Rabbil alemîn. Cezakumullahu xeyran. Her wesa Sineteka diyar ji bîr kirî ev henê ye ku Ebû Bekir Sedîq Xwedê Teala jê razî bîtin. Hedîsekî ji Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem vediguhêzit û dibêjitin, Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got, Nîne kesek kevîte di gunehekê de û gunehekî biketin, piştîngî ev kesê henê biçîtin, destnivêja xwe bişot û du rikar sinet biketin îlla Rebbil Alemîn dê guneha wî xefrînîtin. Got, Ev rûke de Ev sineta hinê hatiye ji bîr kirin û ya piştgove hatiye havêtin yan jî gelekî ji xelkê eva hinê nizanin. Ji ber hindê her gaveka me got hedîsa pêxemberî bû sallallahu aleyhi we sellem û me zanî hedîseka sehîh e, bêtin bêjinê semî'na we ata'na û hewl dên ciyana xwe de cêbecê keyin eger bo carekê jî bîtin. Ji ber hindê bêtin eva hinê hindî ji me têtin em di heyata xwe de cêbecê keyin. Kesî ji me nîne tûşî gunehê nebîtin. Kesekî ji me nîne guneha neketin. Kesekî ji me nîne ku rojane tûşî gunehê nebîtin. Ji ber hindê her gaveka tu keftiye di gunehekê de destnivêja xwe bişo û dor kar sinet bike û tewbeka nesax bike da ku Rebbil Alemîn guneha te bixefrînîtin. Da ji Rebbil Alemîn dikên Rebbil Alemîn gunehê te me bixefrînîtin. Barekallahu fîkum.